Belê li ser xirabûna rewşa elektrîkê li Rojavayê Kurdistanê bi giştî û bi taybetî li bajarê Hesekê û destpêkirina xelkên bajarê Hesekê ji bikaranîna wizeya em bêjin rojê yan jî taqa şemsî konha dest bi danîna taqa şemsî kirine. Zanyariyan di vê derbarê de ji nûçegihanê me Dara Ebdo wergirim. Niha Dara tevlî me dibe Dara hevdema te baş be. Ger tu zanyariyan derbarî bikaranîna wizeya rojê tu bidime. Ji ber çi xelk niha dest bikaranîna taqa şemsî kirine li bajarê Hesekê? Kerem bike. Belê spas lava. Ji xwe yanî ez destpêkê bi geştî yanî piştî ev kêmbûna elektrîka a fermî di Rojavayê Kurdistanê bi tevayî ji xwe bi taybet bajarê Hesekê xelkê dixwestin yanî ji xwe rênî nuh bibînin ji elektrîkê ku xaniyê xwe malê xwe bi radê xwe bi keyfê xwe pê bişixulîn. Ji xwe dixwazim bibêjim vê ya jî ji xwe li bajarê Amûdê yanî ji xwe hineka ev elektrîka a li ser ba li ser ba yanî wek merohakêk bilind dibi bilind dibi gava ku ba wê digerîne dînemek li ser elektrîkê de ev aya bi taybet li Amûdê gelekî belav bûye. Nisbetî bajarê Hesekê ji xwe yanî elektrîk dikarim bêjim a fermî a hikûmî carekê re nemaye. Yanî ev îro pênc roj ev îro pênc roj ser hev bi carkê re qut bûye doh şev di saeta hatî. Yanî dikarim bêjim yanî elektrîka fermî tune ye. Lewra vê dema hanê bi rastî xelkên li bajarê Hesekê îca ji xwe berê xwe du çare li pêşiya wan hene. Yan ji ber mesela em bêra em bêra em bibêjin bi roj sê saeta di wan Her wiha yanî pênc saeta bi şev didi wan. Bes wekî din ew saetê mane bê elektrîk bi rastî zor e. Vê dema dawî ji xwe xelkê berê xwe dane ev tîpên ku li elektrîkê didin ser tîrêja a rojê. Bi rastî yanî ana gelkî xwestek li ser heyî tevî ku yanî ana li Hesekê yanî Bi rastî yanî bendenê ku ji derve tîp ji wan re bên ev. Tu dibêjî gelek daxwaz li ser taqa şemsî heye di dema niha de ji ber ku rewşa elektrîkê gelekî xirab e hem em bêjin elektrîka niştîmanî û hem jî a welîdê cenetoran tuneyê gelekî kêm e. Baş eger çimer behsa teklîfa vê taqa şemsî bike yanî çiqas dikelife? Yanî Lava tîpin her bi geştî mero kar bêje bi geştî yanî teqdîra wan di tîp yanî techîza wê tîp jêr dibên her wiha inverter divê inverter ku vê elektrîka hanê bike 220 volt ku ev alavana ser kar bikin yanî bi geştî tev terkîba wê yanî ku têra malekê bike têra malekê bike Yanî ez ji 1100 dolarî heya 1300 dolarî heseb yanî hinek ji mal jê ji xwe yanî tîpa pirtir dikin ji bo ku alavê wan bêhtir in ev e. Yanî gor teqdîra wan ev tîpana bêhtirîn ji Sînê tên yanî Sîn in. Bi rastî yanî ana bi giştî di nav milet de dibêjin û sinetê Sînê pîs ne wekî Elmanya ya Emrîkî na yanî gor bersiva van ew ê ku tîpa difiroşin dibê na taybet Sîn yanî bêhtirîn şerîkê ku van difiroşin û çê dikin li Sînê bêhtirîn ê baş li Sînê ne yanî evana jî wek kêfxweşiyekê xistin nav milet li bajarê Hesekê. Belê. Dara tu dibêje niha li bajarê Hesekê gelek daxwaz li ser taqa şemsî heye û û rû didin sûkê yan jî bazarê da ku bikar bînin. Em bêjin çend malan heta niha taqa şemsî bikar anîne li gor zanyariyên te? Bi rastî yanî hejmar baş e? Hejmarek yanî bi geştî yanî dikarim bêjim heger belkî serê 5% danî bin pênc li bajarê Hesekê bes ev nisba ev a çûk bi rastî her wiha pirtir dibe. Ji ber çi ji ber mesela em bêra a niştimanî em yanî xera dibe elektrîka niştimanî. Her wiha a em bêra jî carê tê rawestandin. Sedema germa zêde germa zêde rastî ew yanî mîtorê ku em bêra dide ew jî tê rawestandin ew jî xera dibe germa zêde de. Yanî ev nisba min got jî. Gor teqdîra evê ku difiroşin yanî bi rojane ez bêjim zêdetir dibe lava. Belê ji bajarê Hesekê nûçekanê me Dara Ebdo li gel me bû zor spas li ser zanyariyên ku te da me.